salvegera bîranîna şehadeta Şehîd Mizgîn û şehîdên çand û hunerê, em dibêjin hûn bi xêr hatin ser sera û ser çavan. Hevalên hêja. Bi rastî dema mirov behsê Yazdî Gulanê dike, direkt men ew dengê zelal, ew dengê çiyayî, ew dengê xweş yê ku ji dilê mirov derdikeve û derbazî hestên mirov dibe. Di civakê de weke pênaseyekî eşq tê naskirin, heval Mizgîn. Hevalê ku hîro di Yazdî Gulanê de em bi bîr tînin. Di şexsê heval Mizgîn de hemî hevalên ku di xebata çand û hunerê de, hemî hevalên ku di tevgera azadiyê de şehîd ketine, heya roja îro tekoşîn û xebat didin meşandin û li serê şiya jî hîne jî li hemberî kîmyasalê, li hemberî tûbên tivingên qirêj yên dewletên faşîst li ber xwe didin û şehîd dikevin, em wan hemiyan îro bi bîr tînin û bejna xwe li beramberî wan ditewînin. Helbet şopandina wan hevalan tiştekî nehêsan e. Dema mirov wan riyan bişopîne, pêwîst e bi fikrekî azad bişopîne. Pêwîst e bi rihekî şoreşgerî tevbigere. Em hîro dema behsa meha Gulanê dikin, şehîdên me yên ku meha Gulanê de şehîd ketine, hemî şehîdên tevgera azadiyê me re di bîra me re derbas dibin. Ji heval Heqî qerar da bigire. Heya hevalê me yê dawiyê heval Sirê Sirayya yê ku tu cara mijarê em bêjin ez Kurd im, ez Ereb im, ez Tirkman im nexistiye mijarê em bêjin tekoşînê. Li ser mijara yek yek hebûn, bi aştî jiyankirin, bi demokrasî jiyankirin bi hev re tekoşîn û xebat dan meşandin. Serok digot û dibêje, dibêje heval Heqî Qerar hêza min ya veşartiye. Cil û bergê heval Mizgîn li gor çand û nirxên civaka wê bû. Em îro çiqas dikarin ev nirxên ku li ser esasê civaka rast, civaka exlaqî û polîtîk hatiye avakirin, em çiqas dikarin biparêzin û bibin xwediyê wan nirxan. Em hîro di siya heval Mizgîn em dikarin bêjin hunermend û hunera şoreşgerî di dinyayê de tê naskirin. Mirov dema ku guhdarê dengê heval Mizgîn dike, bi rastî jî diçe çiya. Diçe dibe zarokekî civakekî yanî xwezayî. Dibe kesayetekî ku ti cara kapitalizm nikarîbî ku dev ji kar û xebatê xwe berbide. Ji ber wê jî kesayeta heval Mizgîn em dikarin bêjin ne wek hunermend, wek fermandar, şoreşger, kesayetên ku derdorî xwe her tim bi hevaltî nêz dibî. Yê ku xwe weke ku em bêjin hêza min û fikrî heye, ez nedim kesî, ez kesî xwe re hevpar nekim, ne wisa ye. Gurbet Aydin lê bi nasnameya xwe ya hunermendî Hozan Mizgîn jî tê naskirin. Di sala 1962 an li gundê Bileydera Batmanê hate dinê. Beriya derbeya leşkerî ya 12 Îlûnê derbasî Ewropayê bû û ji kar û xebatên hunerê re pêşengî kir. Hozan Mizgîn li Ewropayê di damezrandina Hunerkom û Yekîtiya Jinên Kurd de cih girt û her wisa bi kesayetên weke Hozan Sefqan û Çiya. Çiya û Delîl Dogan re dibin tova avakirina Koma Berxwedan û bi awayekî geş di qada hunera şoreşgerî de zîl didin. Mizgîna hunermend bi kesayet û helwesta xwe ya şoreşgerî dihêle ku.